Slav Rojbaş Hevanno İro 21 Adarê sal 2026 roja Newrozê ye. Belkî qismek ji we dirêdane ber bê şahiyan ve diçin. Em zanin îro li Amedê şahiya herî mezin a Bakurê Kurdistanê tê li darxistin. Li Ewropayê jî li du deverên cuda Newroz tê pîrozkirin, hem li Bonê hem li Frankfurtê. Du navendên cuda ne. Elbet hêvî ew bû, bendewarî ew bû ku Kurdên li diasporayê li Ewropayê bikaribin bi hev re vê cejna netewî pîroz bikin, werin cemhev. Eger wisa bibiya, yeketiyekê di Newrozê de çê bibiya, yani biqasî nîv milyon însan dikarin bihatine cemhev îro. Lê wisa nebû, di gelek mijarên cuda de çawa ku Kurd nabin yek, di Newrozê de jî mixabin heta vê deqê nebûne yek. Hevano, aniha em cih bidin peyama Rezdar Bafıl Talebanî, ew jî behsa yeketiyê dike. Lê îro ez dixwazim heta dahî nû bername temaşe bikin, hevalên ku nebûne abone ji kerema xwe re bibin abone, hevalê ku bixwazin bibin endam serçava bibin endam pêdiviya me jî heye. Heta dawî bernameyê temaşe bikin. İtirafên sosret hene ji Amerîkayê hatine. Me weke skandal pê nasê kiriye. Ecêbin divê merûv vana weke ji rêzê nebîne. Joe Kent. Sîxurekî berê yê Amerîkayê, rêvebirekî ciddî yê Donald Trump bû, alîkarê wê bû. Yani hikûmeta Donald Trump îstifa kir beriya du rojan ji ber şerê li Îranê. Aniha derketiye kanalekî de îtirafên xwe pêşkêş dike. Ka çi biye. Heta dawî ji kerema xwe re li bernamê temaşe kin, ez hema ji we re dibêjim, di dawiyê de dibêjim. Niha Bafıl Talebanî ji bo parastina netewa me em mecbûrin yeketiya xwe çê bikin dibêje. Serokê Yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Talebanî bi boneya cejna Newrozê ji dibêje sersala Kurdî ye peyameke pîrozbahiyê weşand. Bafıl Talebanî got ev cejin bi salvegera serhildana Kerkûka Qudsa Kurdistanê re hevdem e. Ji bo gelê Kurd bû yerekê girîng a neteweyî ye. Cejna Newrozê ji bo Kurdan ne tenê cejnek e, lêbelê sembola aştî, biratî, yeketiya gelê me ye jî. Ew Newroz me teşwîq dike ku em bi heman ruhî bi hev re bixebitin da ku aramiya welat biparêzin, xizmeta gelê xwe yê xweşewîst bikin, dibêje Bafıl Talebanî. Serokê yenekê girêdana xwe a bi yeketiyê re, a bi hevgirtina netewî re di navbera partiyên siyasî de ji nû ve teqez kir. Bang li partiyên Kurdistanî kir ku divê dema hesas de ku aniha herêma me di rewşekê xeternak re derbas dibe. Ji bo parastina neteweya me li beramberî her cure gef û tehdîtan divê aliyên Kurd yek deng bin. Yani hêz û quweta xwe bikin yek, werin cemhev. Em jî di wê qenaetê de ne hevano, çavê dunya alemê aniha li ser me ye, li Ewropa, Amerîka, welatên Rojhilata Navîn jî, dijminên Kurdan jî, dewleta Tirkiye, Îranê, ew çeteyên li Şamê ne, çavê wan hemiyan li ser me ye ka hêz û quweta me çi qas heye. Aniha hûn zanin ji aliyê çekdarî ve ji aliyê çek û sîlehan ve me nekarî em xwe îspat bikin di vê dema dawiyê de. Di destê me de aniha tenê hêzek maye, ew jî hêza gel e. Em ancak bi milletê xwe dikarin pişta xwe zexm bikin, xwe nîşanê dunya alemê bidin. Di destê me de ne xebatên ragihandinê heye, ne dîplomasî heye, ne xebatekî din, ne hêzên çekdarî ê me dikare li ber xwe bide. Yani berê erê, ama niha êdî em di pêvajoya bêçekbûnê de ne hevanno. Em rastiya xwe bibînin dayînin ser masê. Aniha pêvajoya ku em di nav de ne, hem li Rojava hem li Bakurê Kurdistanê, em xwe bêçek dikin. Em nikarin êdî ji Ewropê ve pesnê lehengiya xwe ya çekdarî bidin. Ew dewra êdî çû. Dewra ku em tê de ne, êdî ancak bi zimanê xwe, bi ragihandinê, bi maqûliya xwe, êdî maqûliya me çi qas bikêrtî ez wî nizanim. Bi hêza serhildêr a milletê xwe. Milletê me eger were cemhev, eger em bikaribin bi milyonan însanan bînin cemhev û du, hêz û quweta xwe em bi vî şeklî dikarin nîşanên dunya alemê bidin.
ew jî ji destê me biçe êdî hûn dikarin El-Fatiha bixwînin. Ama ez dibêjim qey na. Hûn hinek sebir bikin, milletê me wê yeketiya xwe biparêze bi vî şeklî. Aliyê xwe siyasî biparêze. Ne ku hêviya min heye, baweriya min heye. Êm wisa ye. Baweriya min heye milletê Kurd bi vê rihê netewî heta serxwebûna Kurdistanê jê wê biçe. Weya ne tenê destê me de ye, weya rewşa siyasî ya herêmê wisa îcab dike. Donald Trump peyama wî heye hevalno. Manşeta me ev e, îro em piştî çend deqî din ez ê basê vê mijarê bikim. Niha Donald Trump tiştên girîng dibêje, dibe ku şer bi dawî jî bibe. Çep û rastî wî kevş nabe hûn zanin. Carinan dibêje şer bi dawî dikim, carinan dibêje agirbest çê nakim, carinan dibêje keştiyên şer û eskeran dişînim, carinan şerê bejayî didim dest pê kirin. Gotinên Donald Trump aniha çep û rastî wî nediyar in. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew gelekî nêzîkê pêkanîna armancên xwe yên li Îranê bûne. Donald Trump ragihand ku ew di şerê li dijî Îranê de gelekî nêzî bi cîhanîna armancên xwe bûne. Li ser bi dawîkirina operasyonên serbazî dibe ez difikirim. Bi dawîkirina operasyonên serbazî dibe ez li ser vê mijarê difikirim. 5 armancên sereke yên operasyonê eşkere kirin. Têkbirina quweta mûşekî, deryayî, esmanî, pîşesaziya parastinê ya Îranê ew in. Baş e 5 armancên sereke. Dibe ez naxwazim agirbestê çê bikim. Me bixwara dikeve nava nakokiya. Di demekî de aliyê din ser û bin dikin, hûn nikarin agirbestê bikin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka kengê bixwaze şer bi dawî bike, İsraîl jî wê demê amade be. Tengava Hurmuzê wê asteyekê şûnda bixwe vebe. Eger de mijara Hurmuzê de Çîn bikete dewrê wê baş bibiya. Ew jî ji Çînê hêvî dike ku bibe navbenkar, fayda Çînê jî têde heye. Donald Trump li ser tora Truth Socialê daxuyaniyekê belav kir, balkişan ser qonaxa dawî ya şer. Trump basa çi dike hevalno binêrin. Armancên operasyonê em pêşî binivîsînin paşê bi dawîbûna şer mümkün e nemümkün e. Em ji bo bi cîhanîna armancên xwe gelekî nêzik bûne di demekî de ku em li ser bi dawîkirina hewlên xwe yên leşkerî yên mezin ên li Rojheta Navîn ên li hember pergala terorîst ya Îranê difikirin. Em dibe hem em difikirin şer bi dawî bikin û hem jî em di wê qenaetê de ne ku em gîştine hedefa xwe. Serokê Amerîkayê 5 armanc ji bo vî şerê diyar kirine. 5 hedef. Çi ne ev hedef? Yek, têkbirina temamî ya hêz û quweta mûşekî ya Îranê, sehnên avêtinê yani ew ciyê ku mûşek jê tên avêtin, her tiştê din ê bi wan re peywendîdar. Yani hêz û quweta ev füze, mûşek ya Îranê. Xala duyem, rûxandina baregehên pîşesaziya parastinê ya Îranê. Ew pergala sanayî a şer çek û sîleh li ku derê tê çêkirin, hilberîn, hilweşandina wê derê. Jê re dibêjin pîşesaziya parastinê ya Îranê. Sisê, rûxandina hêza wan ya deryayî û esmanî bi çekên dij balafiran ve. 4 tu carî rê neyê ku Îran nêzîkî quweta atomî bibe. Yani bibe hêza atomî. Em her tim di wê pêgehê de ne ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê karibe bi lez, bi hêz, bersivê bide rewşekê wiha eger rû bide. Em atmosferekî wisa çê bikin ku eger Îran ji nişka ve bixwaze bigihêje quweta atomî dibe em bikaribin pêşî lê bigirin. Yani em wê sîstemê çê bikin. Kontrol di destê me de be. 5 parastina hevalbendên me yên li Rojheta Navîn di asta herî bilind e. Di nava wan de İsraîl, Erebistana Siûdî, Qeter, İmarat, Bahreyn, Kuveyt û welatên din. Eger were xwestin em ê di hewlên wan ên li Hurmuzê de alîkariya wan welatan bikin. Binêrin. Mesela Hurmuzê ji ser xwe davêje. Hurmuz problema welatên herêmê
dibe ew pere bixin wê derê, ew wê derê kontrol bikin, ev nekare me ye. Lê eger alîkarî îcab bike, em dikarin alîkarî bidin man. Yani dibêje em Îranê bînin asteyekî wisa êdî li ser dünyayê, li ser wan welatê me ku me navê wan behs kir, ne tenê İsraîlê, Erebistana Suedî heye, welatên din heye, îmarat heye, hemî wekî hevalbend dibîne. Kurd ne hevalbendin. Tiştekî me Kurdan tune ye. Ez behsa van îtirafan dikim. İtirafên skandalîk ji Amerîkayê hatine. Niha Serokê Amerîkayê Donald Trump beyan kir ku ji ber êrişên Amerîka û İsraîlê İran heta 10 salan êdî nikare binesaziya xwe ava bike. Jêderên Amerîkayê eşkere kirin ku Washington bi hezaran eskerên nû û sê keştiyên şer ê din jî şandine herêmê. Donald Trump di hevpeyvînekê de li ser kanala MS9 diyar kir ew dikare dawî li şer jî bîne. Dibe ez dikarim her kelî dawî li şer bînim. Çünkü em gîştine hedefa xwe. Serokê Amerîkayê destnîşan kir ku ji bo ku Îran binesaziya xwe ya rûxandî ava bike, jê re herî kêm 10 sal lazim e. Eger em zêdetir bimînin li wê derê, ew ê tu carî nikaribin binesaziya xwe ava bikin. Donald Trump li ser armanca operasyonan jî got rûxandina desthilata Tehranê armanca wana sereke nine. Armanca bigihîniya Washingtonê rê li bergirtina çekên atomî ye. Hevano eşkere bû binêrin Donald Trump eger me Kurdan bi Donald Trump re hevkarî bikira, li kêleka Amerîka eger me li hember Îranê şer bikira, em diketin tengasiyê. Çima Donald Trump vê derê de îtiraf dike armanca me ne hilweşandina rejîmê ye. Em tenê dixwazin hêz û quweta wan ya atomî qels bikin. Yani rûxandina desthilata Tehranê ne armanca me ya serekê ye. Hedefa me ew e em rê li ber çekên atomî bigirin. Aniha îro wisa dibêje. Li gorî gotina Trump, berê êrişa hezîrana 2025 tenê 2 hefte mabûn ku Îran bibe xwedî çekên atomî. Lê wan ev hêz û şiyan a Îranê bi temamî tune kiriye. Tiştekî din jî heye, Trump bal dikişîne ser metirsiya toza atomî ku mebez jê ew uranyum e, uranyuma meyandî tê texmînkirin li Îsfahanê di binê çiyayekî de hatibe veşartin. Du berpirsên Amerîkayê ji tora ABC re ragihandin ku sê keştiyên şer ên hêza deryayî, navê wan jî heye USS Boxer û USS Comstock, USS Portland, 2200 esker jî pêrane û niha têne rojhilata navîn. Aniha hevano hala hazir nê hezar eskerên Amerîkî li rojhilata navîn çêdibin eger ev 2200 eskerê wan jî werin. Lê ev tiştekî balkêş e. Uranyuma meyandî li Îsfahanê li bajarekî Îranê dibin çiyayekî de hatiye veşartin. Armanca me ew e em wê jî tune bikin dibêje Donald Trump. Ez hema derbasê mijara din bibim hevana. Vaya ez jî pir merex dikim. Meselekî giring e, îtirafin me Kurdan ji nêz ve eleqedar dike. Amerîkayê di deqa dawî de çima rabû bi colanî re hevkarî çêkir? Çima? Hukûqa wan çi ye? Tekîliya wan çi ye? Ji ku derê ve tê? Daîş ji nişkeva çawa ew xwasa geş bû, mezin bû, bû xwedî çek û sîlah pêş ket, hêz û quwet moral girt? Çawa? Amerîka. Amerîka îtiraf kir ku wan piştgirî daye Daişê û Elqaîde. Ya ez aniha têm ser wê meselê. Ew çek û sîlehên giran ên di destê Daişê de ji hewa ve nebarîn. Kî daye? Amerîka daye. Rêveberên navenda Neteweyî aldij terorê ê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Kent tu tê bîra we beriya 2 rojan îstifa kir ji ber şerê li Îranê. Şerê li Îranê rex nekir. Diyar kir ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê rêxistinên Elqaîde, rêxistina Daişî wekî hêzên xwe ên wekîl li Sûriyê bikar aniye.
Rêveberê navenda netewî ya diş terorê ya Amerîkayê Joe Kent ku ji pêwîra xwe îstifa kir beriya 2 rojan bû mîvanê weşana YouTubeê ya Scott Hortonê. Ev camêr Kent di eynê demê de sîxurekî berê ê CIA ye li ber kamerayan îtiraf kir. Mukur hat. Dibêje me rêxistina El-Qaîde, rêxistina Daişê wekî hêzên wekîl li Sûriyê bikaraniye. Li hundirê Sûriyê wekî hêzeke wekîl me xwespart kê bi piranî Sunnî, herêmên Sunnî yên herî radîkal, yani ev rêxistinên Sunnî yên herî radîkal dibe me ew bikaranîn wekî hêzeke wekîl. Çawa ku Amerîka bi qesedê re bawekî fermî ket nava hevkariyê, bifikirim beriya qesedê Amerîka Daîş û El-Qaîde re di nava hevkariyê de ye. Bi hev re tevdîger. Çek û silahê wan Amerîkayê de ye. Artêşa Azad a Sûriyê hebû dibêje, yani rêxistinên Sunnî ên herî radîkal dibe me ji bo xwe bikaranîn. Artêşa Azad a Sûriyê hebû, lê yên ku bi rastî li ser erdê çalak bûn û li dijî rejîma Beşar Esad herî êrişkar bûn, ew jî endamên El-Qaîde û Daişê bûn. Yani hevkariya Artêşa Azad a Sûriyê ji xwe fermî bû, Amerîka li keleka wan cih girtibû bawekî fermî, dibe ev lawaz bûn. Zêde ne radîkal bûn li hember rejîmê. Ji ber vê yekê dibe me El-Qaîde û Daîş tercih kir. Me rabû piştgirîda wan. Ev camêrê sîxur, yani ajanê îstixbarata Amerîkayê Kent di weşana zindî de dibêje, dema ku em di sala 2011 de ji Iraqê vekişiyan, eşkere bû ku me bexda radestî Îranîyan kiriye. Hêzên girêdayî Îranê di nava Iraqê re heta Sûriyê dirêj dibû. Yani tesîra Îranê ji nava Iraqê Bexdayê bigire ew herêmê Şîî ta nava Sûriyê dirêj dibû. Haya me ji vê yekê hebû. Dibe me tedbîr bigirta. Li hember Şîiyan me çi tedbîr dikeribû bigirta? Vê rewşê rast piştgiriya çalakiyên Hizbullahê li dijî İsraîlê dikir. Yani tesîra Îranê piştgirî dida Hizbullahê li hember İsraîlê. Ev pirsgirêkeke mezin bû. Bi vî awayê me çi kir? Me hevsengiya hêzê li herêmê ber bi Şîiyan ve guherand. Li hember Şîiyan me tedbîr girt. Me denge guherand serûbin kir. Jê ra dibêjin hevsengiya hêzê li herêmê me guherand. Piştre şerê qirêj li Sûriyê dest pê kir. Hafiz Esad, Beşar Esad kurêwî, her dem hevalbendên Îranê yên dem dirêj bûn. Piştgiriya Îranê dikirin. Bi rêya Sûriyê piştgirî didan Hizbullahê jî, piştgirî didan Hamasê jî. Ji ber vê yekê, yani İsraîl dibin tehdîtê de bû, ji ber vê yekê li hundirê Sûriyê wekî hêzeke wekîl me çi kir? Me hêzekî bidîta ku me xwe bispartaye. Yani me hêz û quweta xwe ji kê bigirta? Bi piranî Sunnî. Ancak Sunniyan dikaribû şer bikira li hember Şîiyan. Kîjan Sunnî? Sunniyên herî radîkal. Artêşa Azad a Sûriyê û hin kesên bi navê Nerm hebûn. Ev hêzên Nerm bûn. Artêşa Azad a Sûriyê hûn zanin di kontrola Tirkiyeyê de bû. Yani ew performansa ku ji wan hêvî dikirin bi dest nexistin Artêşa Azad a Sûriyê û hin kesên bi navê Nerm hebûn, lê yên ku bi rastî li qadê çalak bûn, li dijî rejîma Beşar Esad herî zêde êrişkar bûn, endamên El-Qaîde û paşê jî endamên Daişê bûn. Gelo ev hêza Nerm ku dibêje em Kurdin gelo? Nizanim. Na. Belkî behsa me nake, qet behsa hebûna me nake. Ama em ê behsa hebûna xwe bikin. Çawa çêbû ku Amerîka mecbûr ma bi qesedê re bike nava hevkariyê. Pîsiya wan, rezaleta wan derdket holê. Ji ber vê yekê dewleta Tirkiye wisa pir rehet bi Daişê re ketibû nava tekiliyê.
didan, distandin. Çima? Çünkü Amerika jî tê navda bû. Hemî bihevra bûn. İstihbarata Tirkan û ya Amerîkayê bihevra dixebitîn ya İsraîlê. Yani hêza ku Daeş derxist holê em tev dibînin aqlê Amerîkayê ye. Ez nabêjim ew xwe dibêjin ya. İtirafê Amerîkê ye. Ma sîxurê wan e doh beriya du rojan îstîfa kir. Amerîkî îstîfa kiriye. Li dijî şerê li Îranê derket dibêje ev şer ne şerê me ye. Ya rast e ne rast e? Heh. Binêrin. Dibêje piranî Sünnî bûn. Sünnîyan radîkal dibêje me re lazim bûn. Artêşa azada Sûriyê û hin kesên bi navê Nerm hebûn, lê yên ku bi rastî li qadê çalak bûn. Li dijî rejîma Beşar Esad herî zêde êrişkar bûn, endamên El-Qaîdê bûn. Paşê jî endamên Daişê bûn. Daeş ew qas ji kontrolê derket, di dawiyê de em neçarman vegerin Îraqê, em vegerin Sûriyê. Ji bo xîlafeta Daişî em ji welê rakin, me gelek milîsên şiî yên ku me berê hewl da em hêza wan kêm bikin, me ji nû ve bihêz kirin. A de were safîke. Hat fehmkirin? Me Daeş li hember şiîyan bikaranî, me bihêz kir, wextê ku Daeş pir zêde bi quwet bû, ji kontrolê derket, dibe me rabû çi kir, em vegeriyan cem hêzên şiî ku berê me xwest em wan têk bibin, îja me anî piştgirî da wan li hember Daişê. Tam di wê demê de hatin xwegîhandin Kurda. Wextê ku Daeş ji kontrolê derket hat Kobanî, tê bîra we, cara yekem Amerîka û Kurdan li Kobaniyê hev nas kirin. Li Kobanî wextê ku Kurd tenê li taxekî man, pir ketin zehmetiyê, êdî dünya alem jî rabû serpiya. Serhildan çêbûn li Bakurê Kurdistanê. Ew serhildanên meşhûr ku Serhedîn di rûyê wan de hê jî di hepsê de ye. Amerîka mecbûr ma alîkarî da Kurda û paşê jî Kurda nas kir. Pir derbas nebû bi pêşniyaza Amerîkayê quwetên Sûriya Demokratîk Qesedê ava bû. Êdî piştgiriya çek û sîlaha da Qesedê, êdî piştgirî da Kurda. Ama tenê ji aliyê çekdarî ve. Binêrin Amerîkayê tu carî ji aliyê siyasî ve destek neda Kurda. Ne PYD nas kir, ne Rêveberiya Xweser nas kir, ne rojekî heyetekî Amerîkayî ya sivîl hate herêma me. Em onore nebûn. Yani em negirtin ber çavan. Tenê Qesedê ji bo xwebikaranî, ji bo kontrolkirina Daişê. Daeş kontrolê derket. Divê derê de îtiraf dike, dibe em dîsa vegeriyan Iraqê, me hêzên şiî girt li hember Daişî îja me bikaranî. Çi bû? Me bixwe dibe min çi kir di şerê li hember Daişî de dibe min hevjîna xwe wenda kiriye. Ew bi xwe dibêje. Niha vana qismek îtirafî wî ne hevanna. Divê derê de tiştek ku em dikarin jê derbixin, niha îro baştir tê fehmkirin ku Amerîka çima dikare bi Heteşê re bibe hevalbend. Heteşê anha Heyet Tehrîr el Şam, Partiya Colanî, yani rêxistina çete ya Colanî ku Sûriyê îro bi rê ve dibe, anha êdî bûne weke dewlet. Ew çeteyên ku li Kobanî êrişê Kurdan kirin, ew çeteyên di kontrola Tirkiyê de ku êrişê Efrînê kirin û hê jî êrişê me dikin, îro weke artêşekê fermî li Sûriyê li ser kar in. Anha ji aliyê Amerîka ve tê perwerdekirin, ji aliyê Tirkan ve tê perwerdekirin. Weke formalîte du sê kesên ji Kurdan jî digirin datînin ser wezîfê. Anha alîkarê Wezîrê Parastinê Sûriyê Sîpan Hemo ye, fermandarê Qesedê. Ev nûmuneyekê ye. Vana demborîn e. Yani Amerîka heta kengê piştgirî dide Heteşê ku li Sûriyê hukmdar be. Em nizanin. Siyaseta wan tim diguhere. Hûn dibînin çawa bû? Pêşî xwest Îranê û rêxistinên
girêda Îranê têk bibe, ji bo wî Daeş ava kir, El-Qaide bihêz kir, baş e. Paşê wextê ku El-Qaide yani ev colanî dibêjim ha, colanî ji El-Qaide tê, Daişî ji El-Qaide tê, hemî ji aynî kokî ne. Wextê ku vana ji kontrolê derketin, dîsa vegeriya cemhêzên Şiî li hember van hêzê ku ji kontrolê derketine. Qesedê ava kirin, mesela dev ji Daişê berda, hat cem Qesedê, paşê jî dev ji Qesedê berda, dîsa çû cem colanî û çû cem wan hêzên radîkal. Amerîka tim wisa cepha xwe, eniya xwe ya şer diguherîne. Yani mevziya şer diguherîne. Beriya du meha, sê meha ê ku êrişê me kirin, dewleta Tirkiye bû, Amerîka bû. Êrişê me kirin. Amerîka pir xirab tevgeriya. Ya îro jî radibin pêşniyazê me dikin ku li Îranê em bi wan re bikevin nava hevkariyê. Pêdiviya me heye. Em dixwazin li Îranê rejîm hilweşe. Em dixwazin Rojhilatê Kurdistanê bigêje xweseriya xwe yan jî bigêje serxwebûna xwe. Wana hemî em dixwazin. Em Kurd herkes em dixwazin. Lê rêbazekî çawa em hilbijêrin. Niha ev hêzên ku êrişê Îranê dikin bawerî bi wan naye. Ji ber ku em pir caran nîvê rê de hatine hiştin. Çawa bike em nizanin, em nikare ji nav derbikevin. Lê ez dibêjim hevano. Ev îtirafên skandal ku ji Amerîkayê hatine em guh bidin wan ji bo me bibe îbret. Hêzên me ê Rojhilata Navîn li hember hebû de bikartîne. Yani divê derê de tê femkirin eger zanîna me ya siyasî hebiya, eger milletê Ereb siyasî biya, maqûl biya, eger milletê Tirk siyasî biya, maqûl biya, medenî biya, me dikarî bû li Rojhilata Navîn wekî milletên herêmê bi xwe li hev bikira, me di nava xwe de şer û pevtûç çûn dernexista, wekî însanan me dikarî bû ji xwe re jiyanekê medenî layıqê me daniya pêşiya xwe. Mümkün e, erê mümkün e. Ama derabe Farisa îqna bike, ji şofînîzma wan dûr bixe. Ev netewperestiya ku anha ketiye nava milletên Rojhilata Navîn dijminê me herî mezin e. Netewperestî. Yani Erebperestî, Tirkperestî, Farisperestî mala me xirab kiriye. Em tenê hinek medenî xuya dikin, ew jî hêz û quweta me bi sînora hevana. Em ne dikarin Tirkan îqna bikin, em ne dikarin Farisan, ne dikarin Ereban îqna bikin. Ê hêzên derva jî tên serê hesû digire li hesû dixe, ê hesû digire li hesû dixe. Ji xwe re tev li hev dikin. Şîeyan berdin Sünniyan, Sünniyan berdin Şîeyan. Yani milletên herêmê li hember hebû didin şer kirin. Divê derê de ez hema gotina xwe ya dawî bibêjim, divê derê de daxwazên me yên Kurdan divê zelal bin. Em tavîza xwe nedin, em tavîz nedin ji serxwebûnê, ji azadiya mutlaq, ji mafê xwe ê netewî. Em wextê ku tavîz nedin, em wextê ku di daxwazê xwe de zelal bin, em dikarin cîranê xwe jî îqna bikin. Wextê ku tu bibêjî ez perçeyekî Tirkiye me, tu caran nikarî Tirkan îqna bikî. Ji ber ku ew te piçûk dibînin. Ew te tayê xwe nabînin. Te di asta xwe re nabînin. Ya milletekî ku te di asta xwe de nebîne, tayê xwe re nebîne, çawa dikare bi te re müzakere bike, nîqaş bike? Nake. Te weke partisekê maf dibîne. Te naxeşûna însan e. Dibe tu daxwazê xwe di asta herî jor de bigirî, wekhev. Yani wekheviya şexsî na. Yani ez û mirovekî Tirk li hember qanûnan wekhev bin, ez behsa vî şexsî nakim. Wekheviya şexsî na. Ez û yekê Tirk em hewaletiyê Tirkî ne, li hember qanûnan elbet em wekhevin. Herhalde qanûn ranabe fiqî naxe navbera Kurdekî û Tirkekî. Li hember qanûnê tiştekî wisa ji xwe çênabe, li Ewropayê, tu derekî dunyayê çênabe. Mesele ne ew e. Wekheviya neteweyî a Tirkan û Kurdan. Neteweya Tirk xwedî kîjan mafî be,
netewaya Kurd jî xwedî eynî mafan be. Ez behsa wê dikim. Ew wekheviya netewî ye. Wekheviya netewayan divê em dayne ser masê. Heman do îro Newrozê hûn di rê dane belkî ji hûn li qeda Newrozê ne. Ez zêde we negirim. Ji kerema xwe re bibin abone. Di nava rojê de ez ê hewl bidim Newrozê bişopînim ka çawa dibe. Ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad saetên pêşme de em bi hev rane.